فرماندەرê hêzên taybetiyê Amerîka di çarçoveya meşaxkirina hêzên opozisyona liberal ya Sûriyê li gel aliyê opozisyona wî welatî li bajarê Stenbolê yê Tirkiyê kom bû. Berpirsên bilind yên Amerîka ji bo guftugokirina meşeq û rahînana opozisyona Sûriye ya liberal li gel serokê rêxistinên medenî û aliyên opozisyona Sûriye li Stenbolê civiya. Li gorî daxuyaniyekê goj aliyê navenda fermanderiya hêzên Supasiya Amerîka hatiye bilavkirin, kombûna berpirsên Amerîka 12 û 13 mehêde li Stenbolê hatiye encamdan. Fermandeyê hêzên taybetiyên Amerîka General Mikhail Nagata û nûnerê taybetiyê Amerîka li Sûriye Daniel Robinson di kombûnekê de li gel serokê opozisyona liberal û rêxistinên Sûriya guftûgo derbarê bernameya meşaxpêkirin û destpêkirina tîma taybet ji bo opozisyona Sûriyê mebesta rûbirûbûna rêxistina Daişê kirin. Her yek ji welatê Tirkiye, Siûdiye û Qeter mêhvandariya kombûnên bernameya meşeq û rahînana grûpên opozisyona Sûriye ya liberal qebûl kiribûn. Ji aliyekî din ve Kongresa Amerîka budceya bernameya meşeq û rahînana opozisyona Sûriyê serpereştiya Obama di meha kanûnayekê ya sala 2014 de îmze kir. Berpirsên Amerîka ragihandin got eger amerekarên wan di destpêka meha adarê bi dawî bên, ew ên dê dest li bernameya meşeq û rahînanê bikin. Li gorî plana welatên yekgirtî ew serbazên dê bên meşaxkirin li her yek ji welatê Tirkiye 500 heta 2000, li Urdun û Siûdiyê 5000 serbazin. û vêyekê jî di heyema 3 salan de armanc ew e got 15000 serbazên opozisyona Sûriyê bên meşaxkirin. Herçende Amerîka hewl ji bo meşaxkirina opozisyona liberal ya Sûriyê ji bo rûbirûbûna û nehiştina Daişê de lê ew yek jî tê berçavdayîn got opozisyona Sûriye ya liberal eger wêyekê heye got wan tîman li dijî Esed bikarbînin. Raman Hiso, ARK.